Divê qonağê de û bi taybet di dema dawî de piştî gogefê hikûmeta Tirkî li ser herêma Rojhilatê Firatê zêde bûne û ser herêmê me Kurdî bi taybet em dûr nabînin yanî bi rêkeftinek li hevkirinek çê bibe di orta van dewletê ku îro wek bêje şer û pevçûna wan li ser Sûriyê nemûne Efrîn jî li ber çavê me yê medî çawa pêlanek duwelî çêbû rêkeftin di orta Rûsya û Tirkiye û rejîmê de çêbû Efrîn muqabilê Gûta bû car diz jî me tirsîn li ser herêma me heye ku li hevkirinek rêkeftinek çê bibe û wek dibêje bazar li ser serê miletê me bêkirin lêberê hinkî rewş li vê deke cidayî ji ber îro hebûna Amerîkana li mentîqê di behweriya me de hek tiştek bibe divê berî her kesî erêkirina Amerîkana û çira kesk ji alî wan dihebe.